Em niha di navbera bajarê Til Temir û Hesekê de ne. Li dû min xeta stasyona Elokê ya şikestî ev çend roj e. Lê balhilgirên avê difiroşin, ji vê xetê avê dadigirin û careke din li xelkê difiroşin. Binerin çend balhelgirin ji sibê heta êvarî avê ji vir dadigirin û li xelkê belav dikin bi pereyan. Jixwe ev di navbera bajarê Til Temir û Hesekê de ye. Girî û gazinên xelkên bajarê Til Temirê hene. Dibêjin ava Elokê pêwîst e bigihê me jî çingî ku ew jî jê avê dadigirin lê mixabin. Ev xeta ku di navbera Hesekê û Til Temrê de ya ku diçe stasyona Hemayê li gelek ciyan şikestî ye. Di encamê de tîmên serrastkirinê hewldanên wan hene lê bi rastî ev xeta ku li dû min ev çend roj e ez dibînim ev balhilgirên avê ne ji vir dadigirin û li xelkê belav dikin bi pereyan dibêjin aveke baş e. Lê xet bi rastî gelekî şikestî ye. Eger hevalê min here hinek dîmen ji we re bikişîne binerin. Halê ji.